Doh temaşevanên hêja min ji we re behsa lihevkirina, lihevhatina silha xelkê gundê Aşmê û Cibnê kir. Piştî 14 salan salên xwîndariyê li hevhatin sulh çêbû. Li ser xêrê be. Doh xelkê gundê Aşmê çûbûne gundê Cibnê û li wir xelkê gundê Cibnê efû kiribûn. Îro jî xelkê gundê Cibnê çûne gundê Aşmê. Du gundên Kobanê ne. Fermandarê Giştî yê Esedê Mazlûm Ebdî, alîkarê Wezîrê Berevaniya Sûriyê Sîpan Hemo, cîgirê Fermandarê Firqeya Şêstî ya Artêşa Sûriyê Çiya Kobanê û Fermandarê Esedê Mehmûdê Reş beşdarî merasîma sulhê bûn. Ev 14 sal bûn di navbera Du gundên Kobanê, Cibnê û Aşmê de xwîndarî hebû. Ji hev çend kes kuştibûn û birîndar jî kiribûn. Lê piştî 14 salan êdî ji dijmintî û xwîndariyê li hev tên, sulh dibin û dawî li wê dijmintiya 14 salan tînin. Êmê ku bir hazir ez wan silav dikim. Du em cumlê bûn ji bo heman bûyer. Em bawerin ev karê xêrê ku bi şeklekî baş dawî bibe tevayê ji bo tevayî Kobanê, tevayî gelê me wê bi manek manek xwe mezin hebe. Berî vê 14 salan bûyerek çêbû vê derê. Li ser hacekî me çêbû û piştre bû dava xwînê heta roja îro hat. Bi rastî ne baş bû. Bi qasî têrjbûna wê ne baş bû. Gelek zirarê wê hebû, qurbanî çêbû. Em îro kêfxweş in ku îro eva bi dawî dibe, bi serhê bi çareserî dibe. Ez tenê dixwazim vê bêjim, yanî ev kombîna, ev lihevhatina tiştekî pir pîroz e û ji dil silav dikim. Gelê Aşmê jî gelê Cibdê jî ev her du gundê me bi vê munesebetê ji dil pîroz dikim û dixwazim ev bibe menberekî aştiyê li Kobanê, Rojava, tevayî Kurdistan û tevayî Sûriyê tevayî bibe menberekî ji bona herêmê hemû. Bila ev ê dawî bê, şeva ê dawî bê ti car tekrar nebin tiştên vê rengê. Çunku her di gundê me yê welatparêz ê li pêş di nav tevgera me de gelek bedel dayî û pirsgirêkek wisa ev 14 sale qewimî û gihîşt encamekê ku hil bibe, çareser bibe. Ez bi xwe bawer dikim ku ev ê bibe destpêkekî helkirinê pirsgirêkê Kobanê Hemîşkî. Tedî yanî xîlafekî di 2014 de û 2013 de û heya hîro ev teqrîben 13 salê wê bûn ketî 14 salan e. Xîlafek navberê her du gundan de hate çêkirin, kêmasiyek derket yanî li ser hacizekî me, hacizekî parastinê ê parastina herêmê bûyerek derket di encama wê bûyerê de kesekî ji dest ciyana xwe ji dest da. Ev nêzîkî.